Ankara paytexta Tirkiye amadekariyên xweş bo mêvandariya lûtkeya sîh û şeşan ya NATOyê temam kirine ku biryare sibe bi beşdariya serkirdeyên sîh û du welatên endamên NATO li koşka serokatiya Tirkiyê li Bêştepe birêve biçe. Piştî 22 salan cara yekem e ku Tirkiye mêvandariya lûtkeyeke wiha girîng dike. Ji bo parastina vê lûtkeyê 60,000 hêzên polîs û cendirme li bajêr hatine belavkirin, li derdora kompleksa serokatiyê rêkarên tund hatine wergirtin, li Enqerê li gel parêzgehên derdorê her cure xwe nîşandan û kombûn jî hatine qedexekirin. Enqere dixwaze vê lûtkeyê ji bo bihêzkirina pêgeha xwe ya di nava wê hevpeymaniyê de bikar bîne, bi taybetî ji bo misogerkirina kirîna balefirên F-35 û berferehkirina hevkariyên pîşesaziya leşkerî. Cavê her kesî li hevdîtina li gel Donald Trump e ku berê gotibû ez ê Erdogan gelekî dilxweş bikim. Di vê çarçoveyê de Washingtonê ji bo firotina motorên balefiran bi bihayê 700 milyon dolarî bi fermî kongre agahdar kiriye. Sekreterê Giştiyê NATOyê Mark Rutte ragihand ku wê girêbestên nû yên berevaniyê bi bihayê bi dehan milyar dolaran werin îmzekirin. Her wiha piştgiriya ji bo Ukrayna wê were dû patkirin, Volodymyr Zelenskî jî wê di lûtkeyê de amade be. Di heman demê de Kanada 10 welatên din jî plan dikin Banka Berevaniyê ya Cîhanî bi bütçeya 133 milyar dolarî ava bikin. Di wê lûtkeyê de wê biryara veqetandina 105 ya dahata navxwe ji bo xerciyên berevaniyê yên NATOyê bibe biryareke fermî. Wê dabînkirina alîkariyên serbaziyên demdirê ji bo Ukrayna li lûtkeyê bêne gotûbêjkirin, dê çarçoveya foruma pîşesaziya berevaniyê ya 2026 de wê gotûbêj li ser hemahengiya ji bo berhemanîna çekan û kirîna hevbeşa çekan bêkirin. Bi giştî 56,288 karmendên ewlehiyê, 48,841 wan polîsin, 7,447 wan cendirmene hatine erkdarkirin, ji 28 hezîranê heta 10 tîrmehê her cure çalakî qedexene, riyên stratejîk yên wekî ku diçine Eskîşehîr û Konyayê hatine girtin ji bo kêmkirina qerebalixiyê bêhinvedana fermî li beşek ji fermangehên dewletê jî hatiye ragihandin.